Em hernê bavê min. Kî ji we xwediyê van gotinan nas dike? Ez dibêjim tê bîra we carekê li vê derê me ew kiribû mîvanê xwe. Dema strana Edlayê nû çê kiribû, nû kiribû vîdeo klîb û li gundekî Rojavayê Kurdistanê kişandibû û xelkê gund jî di wê vîdeo klîbê de lîstibûn. Di nava çend rojan de jî vîdeo klîba wî bûbû top, dî gelekî meşhûr bûbû. Ez behsa Şefîq bavê Re'd dikim. Rengîn Şero ew li mal ziyaret kir û fîçera wî amade kir. Min lê temaşe kir, tiştekî gelekî baş çêkiriye. Hûn zanin bavê Re'd di wê fîçerê de çi dibêje? Dibêje wî bi xwe stran çê nekirine. Çima stran çê nekirine? Tenê stranek çêkiriye, straneke eşqê yê evînê çêkiribû. Ew jî bûbû sebeba şerê wî û jina wî. Piştî ku jina wî şerê wî kiribû, hevsera wî, êdî tobe kiribû ku careke din stranan çê bike. Temaşe bikin vî binêrin Rengîn Şero fîçereke gelekî ciwan bi Şefîq bavê Re'd re çêkiriye. Ax eman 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 vele kirive aman eman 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 kirive semavay. Sebinek verva be lele kirive. Bi çêkirina tembûr, saz û bexlemeyan tenahiya tariyê dişkînê û debara jiyana xwe jî peyda dike. Hunermendê gelerî Şefîq Bavê Re'd ku sala 1948 an hatiye ser rûyê dinyayê 45 sal in şahiya birêve dibe. Dibe ku lingek li Rojavayê Kurdistanê nemabe ku li ber saz û dengî wî nehejabê. Xort û qîza dani navê kirî kirî vê Keşke bila dani navê kirî va hena. Ew xelîfeta hunermendê koçkirî yê Rojavayê Kurdistanê Yûsifê Çelebî ye. Hemû stranê Çelebî ezber kirine. Û weke parêzvanê berhemî wî tê naskirin. Ez zarok bûm, bavê min got wala way dengê tivinga tê maniyayê xalê min Ûsivo yî. Û çaxê çênedibû kes lê xigine Ûsivo bi. Heft def û heft zirne anîn Til Erbîtê mala Olîka, got welleh Ûsivo neyê ne dawete. Rabû çûn anîn, wan mitirba def û zirnê xwe danîn, destê xwe ahwlo kirin, got welleh layê Şelebî em ne ne hemberî te ne. Min jî da dû bavê xwe min got bera min nebînî. Piştî em ji bêndera derbas bûn bavê min mehsî hat pê got tu jî hat law min got got exe min nakimeş. Ji bo xalê xwe bibînî em çûn rehmetiyê Yusuf dawet sekinan û hat pêşiya me. Wî bavê min hevdû hemêz kirin hevdû maçî kirin. Got ev ê te yî xwarzê bavê min got e. Ser min daqûla ez maçî kirim nîvoreqê kaxetê hebû nûçavê. Got hej tembûrê dike min got gelkî. Destê xwe li pişta min xist got tê bibe tembûrvan. Wek got şahide da min. Zeîm Silo reîsê Sûrî bû got wê erdê teqsîm bikin. Rabû raşt tembûra xwe û çû Helebê. Kurmanc bû bi esil. Çû mala wî mehkê li cem wan ma. Got Ûsif bi soz giz erdê biqesimînim para te ne wek a xelkê yî. Zêde yî. Teqsîm lexw kir û rehmetî Ûsifê Çelebî jî mêldar yê karkir û cotkar ya bû. Wextê ev nemet ser we hat birîn êşiya û wead ji wîr jî dabû negihaye weada xwe. Az bû stranik ser çêkir. Çûm Şamê wa bi dade Zeîn Silo ez hatim Şamê bi dade Zeîn Silo bara jabari bare Zeîn Silo bara jabari bare Zeîn Silo û bi serî Şakir Alanê Zeîn Silo. Kurd dibêjin yek heye bi sedî ye, sed heye ne bi yekî ye. Bavê Re'd jî di dirêjahiya jiyana xwe ya hunerî de bi tenê yek stran çêkiriye û strana Edlayê jî kire klîp. Pir deng veda û li her çar parçeyên Kurdistanê li ser zar û zimana geriya. Te stran çênekirin? Min yek çêkir, xîlaf nav mû kevaniya min derket. Min yek di çêkira diva bû çaxî wê berdim. Qîmayê nedat got strana çêkin. Te Edlayê jî ji me re bigota wisa. Wey ser çavê min. Li ser vî girî ku di bin wî re bajarê evînê cih girtiye. Hezkirina wî roj li pey rojê bi vî welatê birîndar kûr dibe. Piştî 45 salan di kar û xizmeta folklorê kurdî de, dûr ji mal û milkê dinê, takesemiyanê bavê Re'd hezkirina xelkê ye ku sermiyanê herî domdar û qedirgiran e. Rengîn Şerro, Rûdaw, Qamişlo.